Niha ji bo agahiyên berfireh li ser nexweşiya şekir, taybet nîşaneyên wê, sedemên derketina vê nexweşî û yek çawa xwe jê biparêze em nas bikin. Doktor Mihemed Omer Mustafa pisporê nexweşiyên hundirîn bi me re amade ye. Doktor Mihemed dema te xweş be, tu bi xêr hatî nûçeyên tenduristê. Niha destpêkê em dixwazin nas bikin. Ev nexweşiya şekir ji çi çêdibe? Hem jî nexweşiyeke mueyen yan wîrasî yan jî bi temenekî muhedded ev nexweşî tê çêkirin. Ser çava lewsala wa û televîzyona wa ji bo nexweşiya şekir nexweşiya şekir bi adeten di newa hene. Em jê dibin sukerî şebabî û sukerî kehlî yanî sukerî namata yekê û sukerî namata duyê. Sukerî şebabî adeten cem zaroka çêdibê umrê şebab dibêjin de û cem zarokê biçûçekî 3-4 salî û umrê emrê 15 salî ev e dibêjin sukerî şebabî ev e adeten ev sukerî îtîmada wê ser ensolîn e. Û sukerîkî dî ê cem ixtiyara cem mezina çêdibê ser emrê 40 salî û jor de. Ew dibînin sukerî kehlî ew sukerî nama tenî. Ev ê îtîmada wê ne ne ser ensolîn e, îtîmada wê ser xafidat suker femowiyê ye. Û heye sukerî newekî dî jî heye de em dibînin sukerî hemlî, pîreka bi heml tê mezênê nexweşiya sukerî şekerê wê bilind dibe, em dibînin sukerî hemlî. Ev her sê new şeker hene. Kerem ke. Belê. Niha em dixwazin van her sê beşan, her sê newan berfirehî bi bîneran re parve bikin. Destpêk em ya ciwantiyê ya şebabî em nas bikin. Niha em dibînin car caran gelek zarok çêdibin nexweşiya şekir bi wan yan jî dibi temenek 5 salî û jor de em dibînin ev zarok bi nexweşiya şekir dikevin. Ev ji çi tê? Ev na ev bi seraha sukeriya şebabî elaqetê wêrasetê pê tune ye û esbabê wê jî heta heta ana sebeb mechûl e yanî. Yani tê mêzêne aîlek nişke va zarokeke wa sukerî pê derket elaqetê wêrasetê pê tune ye. Ema sukerî a dua a sukerî kehlî a namatê dua ew na elaqetê wêrasetê pê heye yani nefsa aîlê Tê min zêne ciya wî ya bavê wî na şekir bi war heye. Adeten meselen dê ya bav wextê şekir bi yekî ji war hebe ya bilmiyê 25 zaroka şekir bi war çêdibê. Elaqeta wîrasetê pê heye. Ema sikerî a zar ê cem zaroka ê şebabî elaqetê wîrasetê pê tune ye bi seraha. Yanî sebeb mechûl e, sebeb ne marûf e yanî. Yani sebeba wê tune ye, ne marûf e yanî. Sebeb mechûl em dibêjinê de. Niha em werin nexweşiya şekiriyê bi temen mezin dikevin. Ev ê ku temen mezin dibin ji xwarinên şekir tê, ji yê ku gelekî rêjeyên şekir tê de hene, yanî gelek xwarin hene em dixwin, rêjeyên şekir lê bilind in, ji şêranî bin yan ji xwarinên dê yê rojane em dixwin. Ev dema ku insan mirov bi temen mezin dibe ev nexweşî pê re derdikeve yan jî bi kêmbûna menaetê ve girêdayî ye. Ana qala sukerî nama tiltanî dike evê cem emrê 40 salî û jor de ev ne elaqeta wîrasetê bi seraha pê re heye elaqeta nemat gîzaî pê heye qelewbûn pê heye yani ev insanê qelew dibin kirşê wa çê dibe muaredin ji sukerî re ev yek ê gelkî gelkî şîranî dixwin ev jî muaredin ji nexweşiya şekir re Bes adeten adeten wîraset di vê nexweşiyê de heye. Ev sikerîn ema tanî ev bi adeten elaqeta wîrasetê pê heye bi seraha. Bes wextê ji xwe esbabê wê ne wek min gotî te ser xwarinê hemiya wê ne mezbût bê, qelewbûn pir bê, kirş hebin. Ev hemû esbab dihêlin ku şekir cem vîna çêbibe yanî. Kerem. Belê. Niha te behsa qelewbûnê kir. Çima yekî qelew bi şekir dikeve? Yanî menaeta cisim yan jî tiştek di cismê laşî na diheyî ji alê xwînê be, ji alê rêjeya bilindbûna şekir ve girêdayî yan jî ji ber qelewbûna zêde şekir pêr çêdibe? Evna yani adeten dewra menaetê bi nexweşiya şekir be tune ye. Yani menaet Adeten nexweşiyê ê sukerî wara menaeta wana adeten kêm e, daîf e em dibêjinê de. Ev nexweşê şekir muarad in ji nexweşiya re, ji bakteriya re, ji fitriyata re, ji intanata re, ji gelek nexweşiya re muarad in jê re, menaeta wa kêm dibe. Bes eno nexweşê menaeta wa kêm bê, eno sukerî bar çêbê na ne wilo ye. Yanî adeten nexweşê ê sukerî bara muarad in menaeta wa kêm bibe, muarad in ji nexweşiya geleka re. Yanî ana gelek nexweşî bar çêdibin, ê dil bar çêdibin, ê gurçika bar çêdibin, em ji wan dibînin asabê wana carna ê niga wana dimirin, îtîlal asab war çêdibe, qedem sukeriyê bar çêdibe, îltîhabat bi nigê war çêdibin, nigê wana gengirîna çêdibe, heya carna nigê wa jê dikin. Dema min war çêdibin wek pirzika laşê wa de derkevin. Ev hemû çima ne? Lê no nexweşiya şekir menaeta wa kêm dibe, muehebin ji va nexweşiya re. Xasten ê iltîhabî, ê intanî, ê cildî, ê cildî, ê niga wana ev veya qedem sukeriyê dibînin de menaeta wa kêm dibe û şekir zêde dibe, ev nexweşî baş çêdibin. Belê. Niha te di nava xeftinê xwe de behsa jinên ducanî jî kir, jinên bi hemil. Niha ev jin di dema ku ducanî dibe şekir pêr çêdibe yan jî ji wê zarokê di zikê xwe de ev yek pê re çêdibe, ev şekirê hemil wek hûn jê re dibêjin. Erê em sukerê hemlê em dibêjin de pîrekin jê di hemil de di mehê ewil de ya di mehê ê nîvî de şekerê wana adeten bilind dibe. Ev nexweş ev pîreka bi hemil lazim e bi şeklekî dewrî tehlîla xwe çêbike ji bo ew zanibe ino sukerî pêr heye tune ye. Ew mumkin e taban arad hene lazim e xwe zanibe. Meselen tî dibe gelekî Destava kiçik mîz yanî pir mîz dikê, te'ban e, ber çavê tarî dibê. Wextî ev arad çê bibin, lazim e ji xwe re tehlîla şekir çê bikê, heya zanibê êno sikerî hemlî pêr heye tune ye. Wextê şekirê wê bilind bê, sibaha zû xurînî tehlîla xwe çê kir, şekirê wê zêdeyî 120 a 130 wana bê, mana tu şekir pêr heye. Li vê derê divê ev pîrek li xwe parêz bê, haş xwe hebê, Yanî hemiyek mezbût çê bike li no tesîra vê nexweşiya sikerî ê li zaroka wê hebê û ji xwe gelkî bilind bibe gelkî bê tesîrê li wê jî bibe. Ema tesîr ekter şî sikerî hemlê li zarokê dibe. Yanî zarok mumkin e zikê ca xwe de bimrê. Gava şekir şekir gelekî bilind bibe. Mumkin e zarok çê bibe piştî wê na bi çend rojkê di zarok bimrê şekir şekir cem zarokê kêm dibe. Çima nê kêm dibe lê noxtê şekir cem pîrekê bilind dibe. Zarok zarok benkiryasa zarokê ensulîn pir ifraz dike ji bo şekirê dê daxê. Yanî ensulîn cem zaroka dizikê ciya xwe de dixwazê şekirê ciya xwe daxê vê ci ensulîn zêde dibe. Wextê zarok çê dibe Ensulînî wî pir e. Ensulîn adeten çi dike? Şekir têxê xindirê xelaya de. Şekir dadikevê. Vêca ev zarok mumkin e bierdê bimirê piştî çê bibê. Lê çi manê? Lê no şekir pêr dadikevê. Şekirê wî dakevê dakevê bimirê teban li zarok. Adeten sukerî hemlî zaroka wê ne muarrada musteqbel sukerî nemattanî pêr çi bê sukerî kehlî pêr çi bê. Yanî Ev zaroka ciya wî şekir pêr çêbû. Musteqbel muarada ev zarok şekir pêr çêbê. Belê. Niha doktor xeteriya nexweşiya şekir heye û tedawiya vê nexweşiyê heye yan na? Enaka îlac mualaca şekir ehem şî nexweş waî bê Yanî ji nexweşiya xwe netirsê, ji nexweşiyê fêm bike, piçikî ser heke xwende bê, ser nexweşiya xwe piçikî bixwînê, aradê xwitê çilo zêde dibê, çawa kêm dibê, zanibê çilo tedbîr bike. Taban her şekir her yekê îxtîlaf dibê di mualecê de. Ana sukerî şebabî ê cem zaroka ed hesren divê ensulîn bibê. Ensulîn jî sê new in, ensulîn serî heye, mutewessit heye, betî heye. Ev ensulîn divê cir'ata bibe bi rêya textor teban, cir'atna sibaha bibe, cir'atna êvara bibe û muraqeba şekira şekirê xwe bi şeklekî dewrî bike. Eva yeke mualecê dewaiyê û be ema şekirê ê nemat tenê adeten heba didin wana şekirê wa dadikevê bes divê tim muraqeba şekirê xwe bike. Divê ev nexweş hemiyê berî hemû tiştî dewaî divê hemiyak mezbût çêbike. Yanî divê şîranî nexweş bi nî yanî Divê ser xudrawata bê, ser fewakahe bê. Yani nemet gîzaî ekter şî xudrawat bin yani. Şîranî ji binî divê nexwê û bi dafa ensolîn û heba divê pê re bixwê. Û ehem şî ehem şî di nexweşiya şekir de divê mesela riyada riyada gelekî baş e yewmiyen nîv saetê bimeşê meşek wilo piçekî ecele ev yek gelekî feydê didê ji nexweşiya sikerî re. Yanî mualeca wê ne heseb nemetê sikerî ye. Belê. Û hem şî nizamê xîzayê û riyada bil îdafe ensolîn û heb. Belê. Belê Doktor Mihemed Omer Mistefa pisporê nexweşiyên hundirîn tu ji bajarê Qamişlo me re amade bû. Spas li ser van agahî û van guftugoyên ku te me re û bîneran re parve kir. Ser çavan Sara.